Li taxê 17 Temûz li aliyê rastê bajarê Mûsilê avahiyekê duqatî hate aşkerakirin ku qatê êkê Dadgeha Şer'î ya Dewleta Îslamî bû û qatê duwê ji du beşan pêk hat, beşê êkê zîndana afretên Êzdî bû û beşê duwê bo zelaman hat bû durustkirin. Me dest bi ser zîndaneka komela DAIŞ ya terorîst de girtiye. Layek jî zîndana jinan bû. DAIŞ malbatên Êzdiyan tê de zîndan dikirin û xelkê Mûsil jî. Ev zîndana hûn dibînin girtîgeheka demî ya mêran bû. Rexîdî jî girtîgeha jinan bû. Bi gorey lêdwanên efserê navhatî ku belgename di nava zîndanê de bi dest wan ketîne ku jinên Êzdî di evî avahî de hatibûne zîndankirin wekû lîstên navan û cil û bergên afreta. Li gorey belge û lîstên bi dest me ketîn zîndaniyên jin û mêr di vê zîndanê de bûn. Piraniya wan Êzdî bûn. Me ew belge girtine û li ber dest in. Di vê zîndanê de me cil û bergên jin û mêra dîtine. Dê hête zanîn her di nava evî avahî de kerestên çêkirina bomban û kerestên kîmyawî lê hatîne dîtin. Lewma leşkerê Iraqê di ewê baweriyê de ne ku çêkirina kerestê TNT her di nava evî avahî de hate dirustkirin û zêdebarî hebûna dadgeha şer'î û zîndana jinên Êzdiyan û zelaman. Kawa Umer Dengê Emrîka, Mosil.